Koordînasyona Jina Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo nîqaşkirina destkeftiyên jinan civînek li Hesekê li dar xist. Bi dehan nûnerên sazî, deste û rêxistinên jinan beşdar bûn. Di civînê de destkeftiyên ku jinan di nava şorişa 19 Tîrmehê de bi dest xistine hatin nîqaşkirin. Her wiha komîteyek hat avakirin da ku xalên hevpeymana civakî werin parastin. Em wek Meclisa Jin ya Bakur û Rojhilatê Sûrî me xwest em civîneke li dar bixin ji bo hemû partî, saziyên civaka sivîl, rêxistinên jin ê ku di Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyên xwe, rêveberiya xweser, muneseqiya jin di hundirê rêveberiya xweser her kes cihê xwe di vê civînê bigire. Em li vê deka ji ber ku di hevpeymana civakî ya giştî ya ku rêveberiya xweser Bakur û Rojhilatê Sûrî ku 12 meha 12 2023 hat erêkirin, Em wek Meclisa Jin cihê xwe tê digirtin, me ji bo wê jî me got gerek hevpeymaneke civakî ya jin bê nivîsandin. Ji bo wê jî îro ev kombûna me ji bo ku em komîtak amadekar derxin dest bi hazirtiya reşnivîsa hevpeymana civakî ya jin bikin. Tê de hate xwendin destpêkê gotinek a vekirinê ji aliyê endama Meclisa Jin ya Bakurê Sûrî, her wiha nirxandina rewşa siyasî, nirxandina rewşa jin ku em tê derbas dibin Wek Bakurê Sûrî û him Rojhilata Navîn û him cîhan giştî jî rewşa jin tê çawa ye. Her wiha di vir de jî em ana çawa karibin hevpeyma komîtak amadekar hazir bikin ji bo ku ev komîte êdî dest bi reşnivîsê bike û ev hevpeymana civakî ya jin bê erêkirin. Piştî wê li gor wê meclis sîstema xwe ya nû ava bike li ser esasê hevpeymana civakî ya jin ku were nivîsandin. Jinê reqa kirin ez bera wisa normal.